Di mawê sê rojan de eve 12 termên serdemê şerê Daiş li Mûsil hatine dîtin. Ji layê tîmên taybet yên bergiriya şaristaniya Neynewa dihêne rakirin. Piştî rêkxirawa Tetra ya rakirina mîn û teqemeniyên şerê Daiş li taxê Meydan li layê rastê Mûsila kevin ev terme dihêne dîtin. Ji sala 2017 heta niha ev e 5163 term hatine dîtin. Nêzîkî 50 sedê ji wana netnaskirîne û kesê xwe lê nekiriye xwedan. Ev termên hatine dîtin dê bo pizîşkiya dad hêne rewanekirin û DNA'yê wan dê hête wergirtin. Dê du heyvan xwe li kes û karên wan girin. Eger kes diyar nebû dê li goristaneka taybet hêne veşartin. عدد الجثث اللي تم انتشالها من قبل الفريق. ژمارەی ئەم ڕووفاتانەی کە تەنیا لەلایەن بەرگری شارستانییەوە دۆزراونەتەوە 5163 ڕووفاتن، لەم ژمارەیە ڕووفاتی 2676 ناسراونەتەوە، هەروەها 2694 ڕووفاتی دیکە نەناسراونەتەوە. تقريبا 694 جثة بالضبط. ئەیهەم پتری 70 ساڵایە ئەو bi bav û bapîr ve li taxê meydan dijîn. Li gor gotina wî Daiş di dumahî rojên şerî de li vêrê hatibûne dorpêçkirin. Xelk bi xwe kiribû qelxan. Beşekê zor yê wan kesên giyanê xwe ji dest day di bin van heriftan ve ne. التنظيم حاصر الأهالي بهذه المنطقة اللي هي هي منطقة الميدان حاصرهم فازدادت عليهم الضربات الجوية والضربات. داعش لەم ناوچەیەدا خەڵکی گەمارۆ دابوو، هێرشە ئاسمانییە سەربازییەکان لێرە زۆر بوون. ئەم ناوچەیە بەهۆی ئۆپەراسیۆنە سەربازییەکان و هاوەن و مووشەک وێران بووە. ئێستاش تەرم لە ژێر ئەو چاڵانەدا هەیە. Vegerandina giyanê Mûsila kevin ew dirûşme yê rêkxirawa UNESCO li 2018 bo avadankirina layê rastê Mûsil danay. Belê ji ber hebûna paşmawên şerî ku di navbera heft bo heşt milyon tana dane li gor amarên Netewên Yekgirtî neşiyayne dest bi avadankirina Mûsila kevin bikin. Li gor amarên rêkxirawa UNESCO di şerê dijî Daiş de li navenda Mûsil nêzîkî 10,000 avahiyan wêran bûyne. Piştî borîna şeş salan li ser dumayhatina şerê Daiş tenê ev e salek û nîve dest bi paqijkirina wan paşmayet şerî dihête kirin ku hêşta dihête pêşbînîkirin. Bi sedan dibît bi hezaran laşên mirovan di nav van paşmaya de hebin. Hûner Reşîd, Rûdaw, Mûsil.